Diktor Ferîd Se'dûn şirovekarê siyasî dipirsim ji Qamişloyê digel min e. Diktor Ferîd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 tu li Qamişloyê tu zêdetir haydarî rewşê yî ji me tu di nav bûyeran de yî. Ewa ku li Xiwêran çêbû diyar e hê jî pêşhatên wê ne zelal in ka wê çi bibe di siba rojê de. Bi re'ya hewe çima di vê demê de ev bûyer çêbû û mumkin e çi bi xwe re bîne? Êvar baş. Vejêna DAIŞ'ê ya katdana wêna xwe jî girêdayî bû bi derfeteke navdewletiyê ve. Yanî milmilaniya navdewletiyê ku di herêma me de çêdibe û di hawîrdorên sînorê Rojavayê de çêdibe, wêna jî yanî hiştgê DAIŞ ji nû re geş bibe û ji nû re kat bide û şîn be. Ji ber ewana piştî ku di Baxozê de hate pixandin û şikestin û hat ragihandin ku dawiya DAIŞ'ê hat û DAIŞ nema li ser axa Sûriyê ya li ser axa Rojavayê Kurdistanê. Lê mixabin yanî piştî du sala yanî ji 2019 2021 ana kam destpêka 2022 de ne derfeteke ji DAIŞ re hat dîtin ew jî avakirî li ser du tişt e. Tiştek jê yek jê milmilaniya navdewletî li ser Sûriyê bi xwe û a dîtir jî Derfeta ku DAIŞ li bû DAIŞ deverekê de yê deşt e. Ew deşta hanê jî dihêlê ku DAIŞ ser yanî bi serbestî tê de gera xwe bike, bi serbestî tê de jiyana xwe bike. Ji ber nayê kontrolkirin vekirî bi ser sînorê Iraqê ve. Sînorê Iraqê bi xwe jî ewa ya deşt e, bi ser ji aliyê din ve deşt e. Em dizanin yanî li aliyê Iraqê jî berê jî yanî devera hanê di bin kontrola DAIŞ'ê de bû. Kesên li wên devera hanê kesên eşîretên gê dijîn li ser sînorên Sûriyê di wê devera hanê de wana DAIŞ'ê himbêz kiribû û alîgirên DAIŞ'ê bûn. Milmilaniya gi di hundirê Iraqê bi xwe de çêdibe di navbera Hikûmeta Îqlîmê Kurdistan û Bexdê de yan navbera Hewlêr û Bexdê de hişt gi devereke ji DAIŞ'ê re bibe bê kontrolkirin. Temam, hêjayê Diktor Ferîdon ev pirseke din e paşê em bihên ser wê. Lê bi re'ya hewa ew daxwaza Amerîka ji welatên hevpeymanan kirî ku bihên DAIŞ'iyên xwe vegerînin ji ber ku nasnameyên zêdetir 50 welatan bi wan DAIŞ'iyan re hene wên ku li jêr dest û sîbera Rêveberiya Xweser û Hesedê ne. Bi re'ya we ev bang û daxwaza Amerîkayê ku ji serdema Donald Trump heta niha berdewam ji welatên hevpeymanan tête kirin, mumkin e vê carê ser bigirîtin? Û ev welatên henê DAIŞ'iyên xwe vegerînin li welatên xwe zîndan biken, dadgeh û siza biden. De nerîna min de yanî ev banga Amerîkê ne bangeke cidî ye. Wextê gava ku Amerîka bixwesta bi cidî li ser bixebitiya, wê wî çaxî karîbû yanî ew neçar kiribana gi kesên xwe yî DAIŞ'î gi li vê devera hanê Kurdistanê meselê de ne wan radestî xwe bikin. Yanî wê bixwesta ji van dewletên hanê ê gi Yanî pasporên DAIŞ'ê têrîka wana de ne. Her yek vegeriya ba welatê xwe û radestî wana bi wan wê dekê bihatana yanî pêşkêşî dadgeha bibana. Lê mixabin yanî Emerîkiye jî ti feşar nekirî di vê babeta hanê de ku wana neçar bike bên DAIŞ'ê xwe radestî xwe bikin. Di roja îro de jî yanî anaka piştî ku ev bûyera hanê çêbû, piştî ku raniya girtiyên DAIŞ'ê di zindanên Wêranê de hatin berdan û serbest Bi vê deşta hanê ketin anaka zor e ji niv re karibin wana dan hevekê ji wa re çêkin wa vegerînin zindanê û ji niv re yanî dest pê bikin bê wê çawa wana pêşkêşî dadgeha bikin ya wê çawa wana radestîn welatên wana bikin. Ev kesên reviyayê yanî jimareke mezin e û hatin belavkirin yanî em karin hetanî sînor jî derbas kirine. Nema karin yanî wê şereke dirêj bê bi heta karibin ji niv re wa A yanî tu dibêjî eva ku pêşî heftiyekê çêbûye li Hesekê û kontrolkirina zîndanê nahête wê wateyê ku êdî DAIŞ hate kontrolkirin. Yanî ev dê destpêka şerekê dirêj be bi DAIŞ'ê yan jî mirov dikare bêje ev dê destpêka dîsa ji destdana axê be li Rojavayê Kurdistanê bi rêya DAIŞ'ê ji aliyê welatên diyên ku plan ji bo vê meseleyê daniye? Yanî me re dizanibin yanî DAIŞ ne metirsîneke li ser Rojavayê Kurdistanê tenê çê dike. Yanî li ser dewletên li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê çê dike û li ser dewletên derve jî çê dike. Ji ber wilo jî yanî yanî ji erkên van dewletê haneyî ke alîkar bin di Esedê re û bi rêveberiya xweser dikaribin DAIŞ yanî kontrol bikin. Lê mixabin yanî wextê gavek ev dana hanê êrîşeke bi vê firehiya hanê li ser çê dibe, êrîşeke wilo tunde li ser çê dibe. Û deriyên wê tê şikandin û teqemenî tê çê dibin revin yanî endamên DAIŞ'ê, serkirdayên DAIŞ'ê karin yanî serbest derkevin ji vê zindana hanê. Ana ka dibêjin wê şer ji niv re dest pê bike. Yanî ev kesên gereviyayî ne xwe her û her evana wê ji niv re vegerin li wan şanê xwe yî nehênî, şanê wana yî veşartî di nav milet de wê wana geş bikin, wê ji niv re wana şiyar bikin ji bo ge karibin ji niv re sîstemeke ava bikin û li ser wêna ew sîstema hanê tê xebitandin. Ana ka nema tê kontrol wek beriya yanî em karin bêjin dîrok beriya êrîşên Guêranê ne wek piştî êrîşên dana Guêranê. Temam baş e bi re'ya hewa Diktor Ferîd yanî boçî rêveberiya xweser neşêtin mulefê DAIŞ'iyên ji 50 welatan zêdetir ku serûy sê çar hezaran e em behsa zîndana hol yanî kempa holê nakin ew meseleyekî cuda ye. Çima neşêt vî milefî digel welatên rojavayî Amerîka çareser biket di berjewendiya xwe de? Çima DAIŞ'iyên temamê dinyayê li ba xwe diparêze di kempekê de yan jî di zîndanekê de wana kontrol dike? Ma wiha dibe? Çima nekariye bigihîte helekê digel wan? Yani ez dibêjim yani rêveberiya xweser hewl da karibe vana radestî welatê wana bike lê mixabin yani welatê wana tim ev tiştaya red dikirin yani nedixwestin wana vegerînin di sedemên wana yê sereke jî hebûn ji ber wilo xwediyên wana welatê wana nedixwestin wana radestî xwe bikin yek jê vegerîn ev kesana di lîsta terorê de yani ev kesana terorîst in yani Xwe kujin, bi wextê gava ke vegerin wan dewletê xwe wê dîsa vî karê hanê bikin, metirsîneke li ser dewleta xwe çêdikin, li ser miletê wê dewleta hanê çêdikin. Dewletên wan ne amade bin va kesên terorîst vegerînin nav miletê xwe. Ev yek jî a a dîtir bi xwe jî yanî milmilaniyeke di hundirê Ewropa bi xwe de heye yanî anaka tu nerbê çawa aliyê rastê yanî kesên wana yî tunde, kesê wana yî nazî, faşîst ê Ewropiya wana bi xwe jî anaka bandoreke wana yî mezin di hundirên Ewropa bi xwe de çêbûye, ev hikûmatê wana jî naxwazin vê babeta hanê yanî vegerînin welatê xwe û bibe weke yanî doseyeke weke sedemeke di destê va kesê tunde de ê di welatên Ewropî de yanî û bi kar bê ev fayla hanê dijî hikûmetên Ewropî yanî Doktor Ferîdon şiroveyeke din ji bo vê babetê tê kirin. Dixwazim nerîna we li ser bistînim. Gelo di heman fikrê de ne hûn li Rêveberiya Xweser li ser vê fikrê çi dibêjin? Yanî heta ku Rêveberiya Xweser nêzîk dibe ji Amerîkayê nagehine rêkeftinê digel hikûmeta Şamê, her çiqas Rûsiyê navbeynkariyê dike, gef û bertekên li ser ew navçeyên di destê Rêveberiya Xweser li bakurê rojhelatê Sûriyê gava ew jê re dibêjin dê zêdetir bibe bi rêya DAIŞ'ê yan jî komên diyên tundrew di berjewendiya hikûmeta Şamê de. Heta çendê hûn vê nerînê rast dibînin? Û ev hêrişa hatiye kirin heta çendê dê rêre û arasteyan biguhere ku Rêveberiya Xweser temamê hêlkeyên xwe gava em dibêjin nehavêjî te nav sabeteya Amerîka û welatên Rojava. Yani bine ev bûyera gi çêbûyê yani gelek tiştan zelal dike, diyar dike ji me re. Yek jê yani divê ev rewş li vê devera hanê nemîne rewşeke aram yani ji bo ke Tiştek tê xwestin yani çareserkirina siyasî ki tê xwestin pêk neyê ev yek jê ye yani. A dîtir yani weke me got yani milmilaniyeke navdewletî li vê deke yani destwerdaneke Rûsî, destwerdaneke Tirkî, destwerdaneke Amerîkî ji bilî hebûna rejîmê di vê devera hanê de tevlûn hêzê xwe yê leşkerî yani geleke em dikarin gelek bêjin ji hemî hêla de tevhelî li vê deke çêdibin tevlî qesedê jî li vê deke yî. Dijîn Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola Qesedê de ye. Ev DAIŞ'ê bi vê bi vî şêweyê hanê yan nayê kontrolkirin bi hesanî. Ji ber wilo jî yanî wê hinek hebin wê alîkar bin bi DAIŞ'ê re karibe xerabiya bike yanî ji nav re karibe felaketê bîne serê xelkê teqemeniya çêke di hundirê civakê de ji bo tim ew kesên ku yanî hebûna DAIŞ'ê ji xwe re dikin sedema hebûna wana li vê dekê bi kar bê. Yanî tim ew sedemê hanê li ber çavê wana bê û daxin yanî ser maseya navdewletî vêjin ev devera hanê ne devereke aram e û pêwîstiyeke heye hêzê me li wê devera hanê bimînin. Ji alîkê ve yanî qesedê dikeve astengîkê de bi rastî dike yanî tê xuyanêkirin eno gi qesedê ne ew hêza sereke yê hêza xurt e yanî hêzeke çekdar e rewşa wêna yê ewlehî yanî rewşeke em karin bêjin Sîstemeke berfireh tê berdewamkirin yanî çima yanî ev şikenandina hanê çûbû, çima ev xerqên hanê çêbû, çima karimin ewlehiya wê na bişkîn û xwe bigihînin zindanan. Pirsên ji aliyê Qesedê di dihêlê ki lawaziyeke bê xuyanîkirin ji aliyê Qesedê bi xwe. Kewate tu dibêjî baweriya civaka navdewletî jî di serê wan de Amerîka piştra hikûmeta Şamê bi temamî bi hêzên Sûriya Demokrat Qesedê namîne ku bikaribin emn û ewlehiya Bakurê Rojhelatê biparêzin. Êdî ji nava havkêşeyan ew derket, araste dihên guhertin. Kî sûd kî sûdê ji vêna dibîne yanî ê ki sûdê ji vêna dibîne wê Îranî bin wê Rûs bin yanî wê hetanê wê rejîm ê bê gibêjin yanî di civatên navdewletî de bin û Qesedê nikarîbû pê devera hanê biparêze û nikarîbû yanî berevanî ke ber vê devera hanê bike û kesên tunde û kesên terorîst ji niv re şîn didin yanî û ji niv re pêk tên û rêxistina xwe nû dikin wê ewana jî yanî wê yanî wê xerabîk mezin yanî wê felaketekê bînin serê vê devera hanê ji ber ku jî em dinerin kê divê pêwîstiyeke pê hê destwerdaneke me tê de hebe eva ya Rûs wê bêjî rejîm jî vêna bêjî lê Emerîkî dijî wan. Belê hêjayê Diktor Ferîd Se'dûn şirovekarê siyasî ji Qamişloyê bi rêya Skypê digel me bû. Êvara te baş be Diktor Ferîd.